گودەروانê birûmet îro sehê meha Remezanê ye. Bihêviya ku em meha Remezanê bi meha serkeftinê, azadiyê, aştiyê û serkeftina mezlûma û binkeftina zalima. Bihêviya ku Rebbê Alemê di vê dunyayê de çi qas zalim hene bi lezgînî ya wan îslah bike ya ku îslah nebin li Kurdê birave bela wan ji ber lingê wan bide pişta serê wan werbike. Belê Xwedayê Teala di sûrê El-Beqere de ayeta sed û heştê û sîya de wa gotî Estaizu billah Ya eyyuhellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Gotî ey gelî bawermenda çawa li ser musilmanê berê ev rojî ferz bûyî ji Adem heta nîvêga li ser we musilmanê ku hûn ummeta Hezretî Muhammed pêxemberin jî roja Remezanê ferz bûye leallekum tettekûn. Hêvîkirinê da ku bin xwe teqwa. Teqwa çi ye? Pêkanîna temamê emrê Xwedê ye û dûrbûna ji temamê nehyê Xwedê ye. Çiqu însan wisa be dibe welî. Dîsa Xwedayê Teala di sûrê Furqan ayeta heftê û hefta ayeta dawî de wa gotî Estaizu billah Kul ma ye'be'u bikum Rabbi lewla duaukum. Xwedê dibêje ma gelo ku ne ji diayê we be, ne ji îbadetê we be, ku ne ji îslamiyeta we be, ne ji eqîda îslamê be, ku hûn ji hev re nebaş bin û bi kêrî xwe, bi kêrî îslamiyetê, bi kêrî însaniyetê nên û ku hûn ji însaniyet û îslamiyetê dûr in, ma gelo çi qîmeta we heye? Heywan tên xwarinê, hinkî heywan lê tê swarbûnê. Însanê ku bi kêrî dînê xwe însan û îslamê nê, ku însankî berredayî be, Xwedê me tewa jê biparêze, wek heywan re jî nabe. Qîmeta wî tune ye. Pêxemberê me jî aleyhissalatu vesselam di derheqa pîr û edebê Remezanê de wiha gotî Men lem yede' qewle zûrî wel'emele bihî welcehle feleyse lillahi hacetun fî en yede'a taamahu ve şerabehu. Ew kesek ku rojî bigire divê ne bi mîda xwe bi tenê bi rojî be, divê bi ehlaqê xwe, bi edaleta xwe, bi rastiya xwe rojî be. Ew kesek ku bes bi mîda xwe bi tenê rojî be bi devê xwe, divê û dev ji derewa bernede, dev ji zulmê bernede, dev ji cehaletê bernede, dev ji ku bi dev ji zilma însana bernede, ji xeybetê bernede. Werhasil tiştê ku heram kiriye Xwedê, dev jî wî heramiya Xwedê bernede. Tiştê ku Teala emr kiriye, emrê Xwedê jî pêk nîne. Ew însan Xwedayê Teala ne muhtacê birçîbûna wî û tîbûna wî ye. Remezan çend manê wê hene. Yek ji ew ê Remezan meha perwerdeyê ye. Meha ku însan ji xwe re însaniyet û îslamiyetê hîn bike, ji par heta nîvêga çend sal heta nîvêga hinkî ehlaqê xweş bike, daha helîm be, daha rastgû be, alîkarê mirova be. Yek jî Remezan meha hîsab û kîtabê ye. Emirên bû pêncî, şêst, heftê, heştê û wekî dina gerek heta nîvêga ez mame, ji par heta vêga gelek însan enaz dikim, xizm û eqreba û nas û dostên min mirin. Belkî heta Remazankî dina ez tunebim jî. Ji bo belkî ez tunebim, Seydayê Cezîrî wa gotiye dema ku bête furset möhlet li nek heram bit. Madem ki ev Remezana haniye geçtime, divê Remezanê de bêdera ilm û îrfan û edalet û îbadetê Xwedê ye, ez ê jî wa pêk bênim, belkî Xwedayê Teala bi efû bike. Eger ehlaqekî min nebaş hebe, zulma min, derewê min, timakariya min, bêbextiya min ji xelkê min re, ji însanê min re hebe, ez ê dev jê berdim, ji riya Xwedê re hebe ez ê dev jê berdim, ez ê rast û durist bibim. Meha Remezanê manakî wê jî ew ê însan birçî dibe, însanê zengîn jî birçî dibe, wextê ku ew jî birçî bibe, zane ku çiqas zengînbûn û yanî birçîbûn zahmet e, feqîrî zahmet e, destê xwe alîkariyê nêzî feqîran dike. Bihêviya ku em temam van emrê Xwedê pêk bênin,
و نەیە خودێ خۆشیێ دوور بکەن و ئەم تربیا خۆ ئەدەبا خۆ دینداریا خۆ ڕاستیا خۆ ساڵی بەرێ قەنجتر بکەن ئەم وەتە ئەمانەتی خودێ بن یا ڕەبی